Çaxê we bixêr, bêhdarê hêja. Em hatine Girzîro, îro mêvanê Girzîro ne, mêvanê Ciya Silêmanên û em hatine dê jiyana te bidine naskirin. Ka berê te çilo jiyana xwe derbas kir, emrê te çiqas bû tu gihayî bavê zaroka? Dê emrê min 13 sal bû ez gihame bavê zaroka. Ya maşallah ji Xwedê re. 13 sal bû ez gihame emrê wî seh sal bû. Maşallah. Yanî tu di ber xûna de anî? Na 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 na. Ne di ber xûna de ne di ber tiştekî de û zanî mirovê me bûn em danê de. Ne we ye? Em mirovê hebûn mala bavê me ez damê de. Bi next? Na na berdêlî me. Berdêlî. Ha berdêlî me û xweha xwekî de berdêlî ez wê berdêliyê hebin. Rojekî di neqeba me de nexweş bûwa nexweş nebûwa. Ev çend sal e ev dor 42 sala ye. Em gihane hevdû. Maşallah. Ne ez xeydî me ne ew xeydî ye. Em her du jî li cem bavê zarokê xwe ne û bi xweşî bê nexweşî bê em li cem hevdû ne û em qîmetê hevdû jî digirin. Em hevdû re tifaqa me yek e û em hevdû re rojekî dilê me jev nemaye. Hê bêhtir em heş hevdû dikin. Saeta we xweş. Malbata te ji ku ye? Malbata min Şekirxaçî ye. Maşallah. Şekirxaçî ye. Şekirxaçî ye malbata min û ciya min û bavê min hê sekinî ne û elhemdulillah bav û diyê şehîdan e. Xwedê emrekî dirêj bidê wa Rabbî. Xwedê emrê Xwedê kurê te bihêlê û rehme li dê bavê te û Xwedê ev tiştê berê me dikirin Yê niha. Erê. Karê we yê berê. Karê we yê berê. Berê. Giha digihayî bavê zaroka. Ez gihame bavê zaroka. Yê mezin bû. Bavê zaroka yê kiçik bû. Yê kiçik bû. Ev yê xalê bû ne yê birê bû. Erê. Xalê wî bû ciya wî Xwedê daye jê firşik nebûa. Firşik nebûa emrê Xwedê kiriye me tikê xal aniye cem xwe xweyî kiriye. Erê. Xweyî kirine keçika xwe jî kirine ber dêliya min. Erê. Ez cema heft sala me me ne malê de jî. Saeta wa xweş. Qencîka mezin xwarzê xwe kirine. Heft sala ez me me vê malê de. Ji qirşa, ji ber berxa, çolê, tepika. Min tepik çêdikirê, min solih danî, min firaq çiştê, min bîr bû çirik bû. Min çirik dikişand ya avê. Dewl bû. Dewl bû. Me dikişand me pê xanî dişiştê me tepik pê Tepkê me li çolê bûn. Me rîxê xwe hemû dikirine zembîl bûn me dane pişta xwe. Rîxê dewara. Rîxê dewara zembîl bû me da pişta xwe hingî darê biya bûn. Yê yê biya û spîndara bûn. Wê zilamek dihat çê dikir xeswa me ew dar danê de çê dikir kire zembîl me da pişta xwe. Me tijî rîx dikir û me da pişta xwe me dibire haşa me dibire cihê dere me çê dikir. Me vê ji av milê xwe Bîdona teneke me yê dar çêkir, dihat teneke dar dikirin binê wa. Binê teneka dar dikir. Dep dikirin. Dep dikir. Ew teneka carna sih teneka min ji vê dê dibira ax konkê. Ji wa rîxa re. Min lê dikir heta nerm dibû min şixulê mal dikir. Ez ê vêce çim bêre xwe bim. Ez ê lingê xwe rût kim heta vir. Ez ê carna 80 ta 100 tepkê 100 û hinekî 70 tepkî 80 tepkî rîxê malê çar çêlek bû. Û teqrîbî sed û hinekî pastê hebû. Maşallah. Hemû ew hewş min dida hevdû û min dibire wê dê jî me çêdikir eva ciya evla jê tê bîra ciya evla. Eva ya. Xwedê min dibire wê dê. Wilo zehmetî didît. Me zehmetî dî heta dibêjî bes a. Heta em derketin. Em derketin êdî neqa diha kufletê me zêde bû. Di şem di malê de bû. Di şem di malê de bû zakeçkê wê hebûn. Me êdî wilo zêde mal mezin bû. Rabû gotine me cida bibin, hûn jî mirtah bin û em jî mirtah bin. Em cida bûn camêr ji me re kerpîç anî me birîn em ji vê dê rabûn ji nava gund. Em çûne pişta gund. Kes li wê dê nebû ji mala me pê ve. Em çûne wê dê çûkek jî li wê dê nebû. Lampa bûn. Me kehrebe di malê koçera li vê dê li xwar bûn. Mala Behiya Şekir keçxala zilamê min e. Me kehrebe ji wê dê kehrebê wa tenê hebûn. Me şelît kiriye me kiye bin erdê de me aniye heta malê. Lampa bû. Me ta enî mal wê dê me bîr kolaya. Hingî dînem wê avê derketin. Ev dînem wê avê derketin. Bavê zaroka çû Qamişlo hat. Gola min dînemo kişter aniye. Ez ê bîra xwe mê dînemo deyne ser min. Got me ev dînemo yê çawa avê derxê? Tu mayî ecêmayî. Ez mame ecêmayî. Me ev dînemo bişixul wê kî de re avê derxê? Got na na wextê me çêkir em vêjine camêrekî kehrepçî wê ji me re çêkê. Yekî gundiyê me kehrepçî bû. Rabû çû gotiyê de bîra me bi dest kolayî li pişta xênî bû. Rabû ew dînemo siwar kir tara me belkî 15 me vê cevê talî hatin. Hemû ji wî dînem wî diha ji xwe re av dibir. Heta niha jî ava bîra min dibin. Hey maşallah. Hê ew bîra we şexal e. Bîr ew bîr xirab bû. Ev bîra siye çarê dikolim. Maşallah. Erdê me sist e. Ev çar bîra li wê dê em dikolin. Ye yanî bi hefarê hûn dikolin. Ye hefarê em dikolin. Ya dest xwe xe me xetiman çû. Bîrê we heta bi çend mitran kûrî ne? Heta bi 60 heta bi 100 mitrî em dikolin. Maşallah. Niha ya me 62 mitr in. Avayê besî me elhemla têra me dikê avayê em pêşînî xwe av dine dine camê re jî bi xêra xwe. Erê bi xwedê. Bi xwedê weke gotî melayê sibehê bang dida me yê zaroka xwe kine dergûşê de em ê birem çar piştî qirş xwe re neynin em man. Em ê vê zarokê razên şev. Şev em ê çine solê. Em ê çine sol çar piştî mitanîn çar qur'ana hê rojê navêtî. Ez ê nû ême malê rojê avê jî. Ez ê wa zaroka xwarinê dime wa. Ez ê xênî malim. Firaxa me çûm. Wê dînem wê pêxim ava xwe dagirim. Û ez ê nû bice careke dî dîsa çime qirşê xwe. Sê piştiyê dî jî ez ê ênim û ez ê ve dêza xwe bêjim dêza min mezin wek kerba min hê jî nedişkest. Min digot esrê jî divê sewqasî bênim. Maşallah. Erê wallah cara 12 piştî rojê me tanî heva cî avla tanî min tanî heva ya. Maşallah. Me tanî û em nediwestihan jî. Ya kay jî ji me pişta xwe tanî. Me ya kay jî tanî. Malê jî tanî. Ya kay. Me lodê sol hê Min du çêlek hebûn. Du çêlekê min jî hebûn. Ez ê va çêleka doşim. Şîrê va kime panîr. Ez ê va çêleka bim çolê firazê girêdim. Ez ê ji wê ve piştiyê xwe dî seyênim. Ew zarok hê razihayî. Wellehî mislehek hat, got nê Hacî Ebdurehman ji Mirca ya. Hat li pişta mala me danî, textê me vedaye, kurkê min li ser razaye, sa teqrîbê şeş heft heyv ya. Kurê min bi têxi de tê xwarê el firazê me ha. Ku ew der vale ne, çûkek jî li wa da nîne. Ez giham piştiyê min ser pişta min, ez gihame mislehê rojê avêt. Û min kurê xwe dî bi têx de wê Heta vê dê wê têx de dale qihayê. Min piştî li wê dê avê de û min kire qîr. Wextê min kire qîr yê mislehê hemû ji xew re min ketine pey min de. Berî min gihane kurê min. Kurê min ji çikê vekirin goya dê ya dê kurê te razaye sax e te kezebê min heqeta. Min goya dê wele min got qey kurê min dale qihaya miriye. Xeniqiye. Erê wellehî min got xeniqî. Got xwedê kurê te di xew de ye. Eva te qirşê xwe jî anî. Wellehî min sê çar piştî xwe anîne hê kur razihayî. Deka jinê jinê niha kanî vî hukmê berê dayika halo. Aha niha jî çend mişar tivrin min çar mişar tivrin. Çar xes in. Do do silk in. Yek bexdanos e, di do sîr in. Bi destê xwe min kola bi destê xwe çandiye ez av didim û şixulê nav hevala de jî tu zanî çawa ya. Ez ê meşime merasîme, ez ê çime meşe, ez ê çime civîne, ez ê şixulê malê jî kim. Ez dibêjim Hê firavîna min e nîro divê xilas ne hê keça min dewamê nehatî firavînê jî divê çêkim. Hê saet xweş saet xweş. Te jî xweş. Înşallah tu wilo hê tu ser xwe yî. Elhamdulillah elhamdulillah em ser xwe ne na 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 min ji ba neketine. Yanî te'ba te berê çi qata te'b didît. Çiqa xweş bû. Yanî wilo zehmetî tê de hebû ne xweş bû. Na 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 gelekî xweş bû ew qat te'b me didît jî Ne weke niha bû. Ne weye. Niha çiqa xweşî heye wilo nexweşî jî heye. Erê hema çi dayikê heyî ku ku vê sualê vê pirsê miho ji wa dike hemû jî dibêjin berê çiqa me rezêliyê didît û û zehmetê didît û yanî ne bi ne bi hemberê rojekî qehra vî demî ye. Vî demî ye. Vî demî zarokê miho hemû bela bûne. Ti çê kî malê dî îxtiyar tê de ne. Mala min çend em 12 nefs bûn 11 nefs bûn Niha em di do mane sê mane. Maşallah. Herekî bi derekî. Yekê li Hesekê li ber hepsa diheşe. Yê tirkê wê nav hevala de ye. Yê dî tirkê wê li Şamê ye. Me ne hemû ji ber Xwedê wa bistirênê, Xwedê wa bistirênê. Herekî çolekî ve çûne. Înşallah Xwedê xweşiyê bike dinyayê de, Xwedê vê êş û belayê ji dinyayê derxê. Derxê û înşallah em ê xweşiyê bînin û înşallah ji vir pê ve serê salan nû e. Ev sal hemû bê keyf û xweşî. Ev nexweşî ji dinyayê derkevê. Ev nexweşî ji dinyayê derkevê. Serokê me jî ji vê hepsê derkevê. Înşallah bi zina Înşallah bi hemeta Xwedê. Û ez pasiya pasiya we jî dikim. Ya te jî saeta te xweş. Qenata radyoya xwe jî dikê. Û ser ser û ser çavê me hatin ji wê dî heta vê dirê. Tu sax bê Rebî. Te behsa xwarina xwe berê nekir. Te ew te'b didît û we xwarin çi çê dikê zistana we çi mûnetê xwe dihilan. Zistana. We çi dixwar. Taştê çi dixwar. Me mehek diguran. Me diguran tê vîda ciya evla jî. Me mehek diguran kûzê me evê kûzê berê hebûn evê. Niha jî kûz hene. Niha jî kûz hene. Em ê meha xwe sor kin kine qelî weke niha goşt çik nebûn. Ev mirîşkê ha kî dixwarin. Yê mekînê nebûn. Wellehî we billehî em ê lefekî çin derxin em ê firaxa çêkin em ê hevqa qelî avêjine nav. Dimane tê bîra te jî. Em ê lefek qeliya xwe kin nav mergê de em ê kine nav kutilka de em ê kine nav şemboreka de. Em ê kine nav hemû xwarinê me goştê pez bû. Yanî wilo bereket Bereket bû. Wî kûzî de hebû. Têra we dikir Zanî me da ser salê tê cîran me da xistin. cîrana jî cîranekî me çik jî bane me digot ala xwarina xwe zê çêkin goştê me lafek haweke niha çav tengî nebû. Ha, Xwedê bereket da Te bê ya. Xwarina îro tu cê sibî dipirsî me lê nedipirsî. Erê rast. Me digot feqîr in ev ê em ê sînik ji vê qeliyê bila zarokê xwe re germ kin. Erê rast. Xwedê niha jî em wilo ne. Eniha jî İnşallah. ez û cîrana xwe wilo ne. Ez çi çêkim sênîka wê dibim ew çi çêkê sêniya min Ê tînin. saeta we xweş. Erê welleh em niha jî weke berê ne. Û cot û macot hebû. Çawa cot? Û çandinî we we çi çandinî dikir berê? Çandinî genim bû, ce bû, nîsk bûn, bîqî bû, hemû ji xwe re diçin nehk bûn, diçandin. Diçandin berê erdê me yê girzîro vê de ser girzîro bêjim. Erdê me yê vê dirê erdê mela Eliyê me dilûl me diçand serê 115 çiwal hasil ji me distandin. Hasila xwe dibirin. Erê muxtarî wilo bû. Jiyan ji niha yan 15 bû. Niha ya diha. Erê erê. Dihatin Dihayek dida. Erê erê. Hasila xwe jê dirakirin. Weke muxtarî Ji genimê me deştê. dirakirin Erê erê. ev seytere ser me dikirin. Erê erê. Yani ev erdê me we tê de ava kiriye û nê vê hasilê dine me. Me didawa berê. Lê niha elhemdulillah heçûya ça derketin ji gund çûna wê li vî gundê hay ereb çûne dewleta hemû çûne Elmanya vê çi ya? Kuwêt wa da. Kuwêt û Siûdiyê. Erê erê. Çûne hemû çûne Siûdiyê û Kuwêt wa da çûne li wa dirane. Niha erdê girzîro wilo beranî beyar bû wilo her keskî we ji xwe re girt an hikûmetê li we Na la wezand. Xwedê her kesekî me ji xwe re girt. Ne we. Ha niha dora me eynê tovê tovê du teneka sê teneka tê heye. Te hewşa min hemû nedît. Ha hewşa te berê. Ez çûme êdê tik kes li wê dê nebû ji xwe re girt. Yê çolê zîraetê. Yê zîraetê na wela hikûmetê dawa. Ew hikûmetê ser defter aîla dawa. Hikûmetê ser defter aîla wextê min ji malê cida bûyî erdê wa zeh bû nedane me. Du çiwal û nîv hikûmetê dane me miflisî dane me. Ser min û zarokê min dane me. Miflisiya gund dane me du çiwal û nîv em ji xwe re salekî hey sal min neçandiya. Ev çend sal em çûn tiştek jê nayê. Îsal me neçandiya. Xwedê me bîrek berê ez û dişa xwe di malê de bûn. Hev çemê gund nîna. Me bîrek li wê dê kola aviyê me li wir bûn wê heriyê çêdikirin. Lûfika û heriyê. Dişa min gote me zarok bûm ez hatim got were ez tê bîrekî kolin. Keçê min got ez nika rajim dê lê xwe liyê zarok im. Got na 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 ez ê tê de kolim tê ji dest min girê. Maşallah. Wê kolaya Av ew wilo bîr. hebû ser û erdê Zehf bû zehf du mitre tişî av bû. Maşallah. Ew bîr me kola. Îro tê vê bîra xwe kola be û tê vê ava Me xwe bîra xwe kolaya û dişa min. Avî li ber çandiya Xwedê ser şehid bê bacanê wê reş pelê wê silka wilo lê dihatin. Me bi şelîtê dikişand. Ne çirikê jî şelîte qep werîş çê dikir. Xefwan werîş çê dikir pirça pez. Weke xedîra bû. Pirça bizina. Pirça bizina dirist û dikire werîs. Me dibir bêje tavê te dêwla hesin û min dikişand û wê ta rûkire ber şînî. Wa şînî li wê dê li ber Me şînî li berê wilo bi dêwla me av dida. Maşallah. He bacanê me reş wilo bûn. Hingî. Neka. Saetî. Deka niha niha yek dayik karî vî karî bike yek yek jin karî vî karî halo vê Û Xwedê niha jî em wî karî dikin. Ew Dîsa jî qewata we hemdullah ew karê berê hê karê we yê berê ha. Ha ew hewşa te dîtî min dagirtiye ji xweliyê ew hewşa te dîtî niha çîmentoa wê hemû tenê di nava wa emala de bûn. Du emal bûn wê bêjin bloka bêne wê bêjin çîmentoyê bêne wê bêjin hera rimlê ji me re bêne ez ê xwarina wa çêkim ez ê çawa çêkim rojna 15 car em ça ji wa re dibir. Rast e Ez ê li ber destê wa em Xwedê hêtê me yê hewşê de dîtibû. Ew hêt hemû min şikand yekê wê hewşê de. Ev du heyvê min e nav xweliyê û heriyê de me. Saeta te xweş Ya te te jî xweş û ne poşmanî ne poşmanê em zarokê xwe re dikin û em ji xwe re dikin. Em nekin em ê kevin. Erê bi Xwedê te rûnê tê mênê li erdê. Ez karim nekim jî kes nikarê bêjê min jî lê bes xîreta min tehemûl nake ez min me rûniştî. Divê ez bişixulim heta ez nanekî bixwim. Min hûn neşixulê pariyê xwe min hûn necûyê naçê xwarê. Na wallah naçê. Ma diçê xwarê. Na bi Xwedê. Ha niha ez neçim firavînê çê nekim kê çêkê. Wallah wilo. Divê ez wê firavînê çêkim heta em tev de rûn bixwin. Ne spasiya te dikim û em gelek ji te memnûn in ya dê. Ser çavê min hatên, ser serê min, qenata we jî û ya dê çaxê te bi xêr, navê te bi xêr ya dê. Navê me Mîne Abdullah ya. Em îro mêvanê te ne û em bi we gelek kêfxweş in. Wey ser çavê min. Û vî dengê we û va şexaliyê we yê gotinê we yê xweş. Ser çavê min. Û ka dê te jiyana xwe bi çi rengî derbas dikê. Malbata te ji ku bû? Xwedê malbata min em dibêjin niha carê berê digotin Delavê kera. Bêje niha hevala navî kiriye delavê gula. Û bi erebî min rê cat. Derxistine kirine gul. Erê hevala. İnşallah. Got û bi erebî di wextê nîzamê de navî kirine min rê cat. Niha navê bi erebî Mirêcat a. Mirêcat. Mirêcat û hevala navî kiriya. Girê Gula. Girê Delavê Gula. Arê arê. Delavê Gula. Arê arê. Û Xwedê ez zarok bûm emrê min 14 sal bû. Maşallah. Ez hatime Girzîro. Hûn hemû jî 13 sal 14 Xwedê salî ev 12 salî. 50 Wa çilo diqedandinê. Elhamdulillah. Zanê çiqas e ev 56 sal ez hatî vê dirê. Maşallah. Maşallah te emreke tatî. Xwedê cot dikirin. Palayê dikirin. Şixret dikişandin. Ez bêjime kezeba xwe pûşê piştiya bû. Weke niha xweha min gotî wilo. Bêje ew negiha cota. Em gihane cota, cotkê dewara hespî cot dikirin, paleyî dikirin, şal dikişandin, şixret dikirin, cercere dikirin, dêran dikirin, genim di dêran û em vêce em çûn me dewsa binê komê we Me digot me paqij kir me başqet danî û êvara ku saet bû çarê sibehê bayê ciya dihat pênc zilama şeş zilama ev me lê bê darî lê dida û navir didanê de û ces dexlê xwe jev digirtin tanî nî çal dikolan. Herêya dê de çal dikolan çal dikolan şixulê şeş mitra çal dikolan û vêca wê ên kayê dine ber kine eşara û sê çuwal genimê xwe xine tê de di eşarê dî çêkin wê berdine tê de ji serê wê heta binê wê eşare kin û wê vêca kayê jî deyne ser serê wê û qirşa deyne ser wê kayê û wê vêca wê lodê bi heriyê dûn. Heta pê hewce bin wê şeş çuwala pênc çuwala ji xwe re Wê ka zadê xwe derxin ji qûtê xwe re dî serê derê çala xwe girin. Yanî wilo nedile û tî genmê wa mişk nedikevnê de yanî. No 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 Vêce camêrekî mihtac ba ka wî nebana diçû ew eşarê wê kayê tanî ji pezê xwe re. Arî arî. Piçikî dera ku wilo pê ve digirt got tama digot ritûbet got nekine nav de ji bo bê neef dikê ji nanê min we newî. Em gihane va jî bi Xwedê. Û Xwedê wekîlê min û te bê Pişt re vêce derasah çêbûn û vêce pişt re terektora erd hilkirin û ekterî fileha dihat erd hilkirin. Gotinê Yûsif Marokê di gotinê de hinek fileh bûn. Zekeriya bû a dihatin erdê gund nîvî digirtin ji wan nedihat erdê xwe bi nîvî digirtin. Lê di wextê amê mîhiya de ez bûka malê. Tu ya mezin bû Ez ya mezin bûm. Û yeka ji min meztir jî nav xwedê. Yek ji kurkê wî beriya min bûkek hebû hediya. Pîreka Hesenê Yehya hêva malê wa cîranê min ew ji beriya min hatibû û ez piştî wê hatim. Tu ya didoyê bû. Ez ya didoyê bûm weke xwe habû. Piştre me sê jintiyê dî jî hatin Min dawetê wa dikirin, min nanê wa. Hûn her pênc di eyletek bûn malekê de. Ebede hediya nû ew na Engaz hatî sewal û ew nav hev de bû bes malayê başqe bû. Lê ya Nesîba û Zêna û Emşa û va hewiya min jî heye ew jî awa li pala gira. Hewî jî hate ser te. Erê Xwedê. Piştî va qeta ba va qe ewa. Erê Xwedê ne Xwedê rizq bû. Ew li aniya min hotê nivîsandin. Ew emrê Xwedê ye. Emrê Xwedê ye. Xwedê rojekê xwe ham. Neçûme malayê min şerê nekiriye hermetê jî şerê min nekiriye. Hûn hez hev dikin yanî. Xwedê min hez hev dikin. Ne nabêjim Hewî dibêjin min re tehl e. Lê bi Xwedê em ji bavê xwe fêr dikin em herin şerê xelkê Yanî tu qehrê dibînî jî tu dihemilînî. Ez qehrê bibînim jî Xwedê ez naçime şerê wê. Semaxa te heye. Ez zarokê wê heta vê sibê jî hatina xwarin min û bavê xwe re xwarina. Bavê wê jî bavê wa jî tê vê dê dixwî û carna diçê wir û carna tê vir jî ev 25 salan e. Ferqatî navbera we de nabe. No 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 camêr taze ya. Mala ye, Quran xwên a, daîm li mêç e, çiqa rû Quranê dixwînî. Saeta wê Ew jî Xwedê feqîr û êşekê lê da, elhemdila baş e jê filitî. Zeletanê li koronê wî da, elhemdila ha Xwedê heta pêr jî ez û çûne ser textorçavî ava spî hatibûne ser û ji berê koronê xwe jî û kurkê min jî ez ji ber kabokê xwe birim. Kabokê min ziwa bûbûn. Silametiya Rebbî silametiya. Îca wê jî weke xwe ham Emîna gotî pûşê piştiya bû. Denê avê bûn. A den. A denê me avê bûn. Da den me ava cemidî tê xiste pê dewt keyandê. Ez bêjime kezeba xwe çûne bêriya didanê. Ez bêjime te şîr germ dikirin, penîr çê dikirin, ew ew dew germ dikirin. Îro şeş heft mala deh roja da vê malê ji xwe teneka tijî jajî dikirin. Derê wa pel dikirin û bin erd dikirin. Weke erê Xwedê wekîlê min te bê. Xwedê ev axadîrê he hebûn, em çûn me ji xwe re dolmik û bacanê reş û yê sor û tişt û biştkê wilo me çandin ava desta. Dînemo nebû. Ma vê ce bacanê we Ew bacanê sor û ew dolmik û tehma wa ji hezar carî bacanê niha ne xweştir bûn. Nê plastîka ne. Îro jî xwe hata. Îro jî xwe hata ez ê bêjime te. Tivir, silik, silka li şewender, sîr, pîvazê şîn, xes, ez bêjime te xwedê ser şehd bê, hende bê, ez bêjime te hemû tişt nihat aviya min de mewcûd e. Saeta we xweş. Xwedê hingeh hûn hatî min av dida. Ana me dît, me dît te av dida. Erê wellahî bi bakir gova mêvanê te hat ez Saeta we xweş. Xwedê ez ne dibêjime keçika xwe û ez ne dibêjime bûka xwe. Şixulê min ew e, xwarina xwe çêdikin, cilê xwe dişon, firaxê xwe dişon, vadê xwe lev didin, ez jî çim avîka xwe av didim û piçek aşê vê ji nav dikim û pê hewce bin ez ji wan re tênim. Xwedê çile 28ê çilê ji mêra hêma kîsê bacanê reş û hewç hara jê dikirin. Lê bacanê sor di desta digirin û hişk dibin. Bacanê hewcihar û bacanê reş heta 28ê heyva çilê mêra jî hêma jê dikirin. A niha min dinyak pel ji mala tî xwe re jê kiriye, min tifr jê kirine va zarok çûne hendebê û cercî. Got wellehî em ne xwe li hêviya te nagirin ha mane li wir heke sibhî kurik çû ez ê dima bila ji wan re bê. Malê hetka dêrikê ne. Şehnaz û Eyşê bûka min û jintiya min Zêna mala wan li dêrikê ne ez ji vê dê Bi taba xwe ji wan re diçin û paqij dikim û têxime kîsa de dibêjim bila xêran bê bine ji wan re. Saeta te xweş e. Nabêjim beleda ne ho di xweşiyê de ne ma Allah ma Li beleda kiryariya ya dê kiryariya. Wallahî ez vê dê ji wan re dirêkim. Allah. Ayê Xwedê wekî Rasta û saeta te xweş e. Em hêviya xwe ji Xwedê dikin Xwedê me şaş neke. İnşallah Xwedê dinyayê xweş bike. Xwedê serokê me berdê. Erê wallah. Ji wê zîndanê Xwedê Teala kezeba Erdogan xirab bike. Piştgayî bişkihê. Em hêviya xwe ji Xwedê. De inşallah inşallah. Mam çi bikin? Xwarina xwe xwarina xwe jî wilo berê dîsa wa weka niha ya dê emîna gotî qelî çê dikê we nîsk çê dikê. Sibeha zû sibeha zû ji nama min ez vira nakim. Ji nama min sibeha zû çikî te dî hê ser xwe bû zarok danî. Ez û tev de bi hal dibû. Diçû Wê koziyê darî, wê nîskê çêkê, cotyarî herine cot, wê nanê şivan, besele herin ber paza wê taştiya xwe. Nanê xwe hûr kine wê nîskê de têrha xwin û wê şine şixulê xwe. Nava rojê pezê ê. Wê pezê xwe doşin, şîrê xwe germ kin, em ê çin. Cirnê me hebû. Heva hêl derê hewşê. Ev xwedê zê niha cirn naşî te. Genmê îtalî bû. Herro meyir çêdikir. Herro. Em ê li dewsa wî şîrî. Xwe meyir xweş bûya berî. Gelekî xweş bû. Digot meyra hars mî. Ez ê wî mêdan di cirn de kutin. Heta hemênî ew kakilka wilo xweşik. Em ê spehî şor û dewê xwe deyne serê gir û kev heska me yê nav de bê. Me ji nav qut nedikir heta. Te kelpê da. Kelpê hat hewt qeta. A û kelpê te tev nedaba dibû weke lorikê lê dihat. Vêce ban yek ban bûn. Banê me berê em cîranê xwe hemû yek bûn. Vêce ew teştê tijî meyîl danîne ser wa erzêla, erzêl bûn. Evê erzêl nedît me erzêl jî dîtin. Erzêla me xesba me hebû. Erzêlê me çûne helalkê. Erzêla ciya me hebû ji textekî Xwedê textekî xweştir bû. Xwedê em ji vê derê sibha zû em çûne gundê Serhan Helalkê. Helal tu zanî wa kulîlkayê zer. Me piştî tanîn û lo heşa tepik dikirine rêz û xernûf me ji firaz şova tanî. Me çar teneke av wê xernûfê dikirin şil dibû. Me dirahiştê me dikire nava tepika de digot û pişk edû nayên. Û em ê çin. Tepika de edû nebûn. Erê digot xernûf dikirine di nav de. Vê cewekî Em diçûne kulîlkzerê û helal ki dikirine şirtik jî. Tehlî, tehlî. Ew tehlî mêjne wê helal kir. Xwedê ser şehd bê me dikire zikê wê danî ser wê xirnûfê û me cihê xwe ser danî. Weke banê yek danî. Seqfê we ji bin ve tepik bûn. Binî de rêz danî û xirnûf dikirine nava wa de û geyayê biharê danîne ser wê. Du roja ser dibû weke xweliyê lê me merşê xwe danî ser û nihêf û doşekê xwe û em hemû çik ser Û botav, we botav nedanî? Xwedê botav jî me danî û bal bal jî me danî. Ey rast e. Ne di newî bal bal dikirine bin panîra de. Botav min da danî danî ser erdê la danî ser mêwa ti digot tavik mêwa. Ma vê jadê heqa bêhna wê botavê xweş e lê. Erê wela botav. Vêca sibeha ku hewa li wê botavê dida. Bal bal xweş e. Ne ne yê nexweşiyê ya. Bal bal dikirine bin kûzê Eyarê eyar zanê çi dikirin? Bas kunikî derdixistin û vêca ser bostekê halo pirça qemçika wî eyarî. Ez bi xwe giham wê. Devê yanî eyar. Ji nama min bi xwe çê dikir. Qetê penîrê halo sîr tevlî hevdû dikirin û şorî nav hev dan û devê wî li lev qulibandin milûvka dikirine tê de. Û di dewisandin, dewisandin. Weka tu pezekê dadigirî. Weka tu pezekê dadigirî. Û vêca me digot stêrik. Ew bal bal danîne ser stêrik. Erê Xwedê ser şad. Û melkej jî, sorkê werza jî ew jî di bin de bûn. Û bal bal danîne ser ew wezîfa me ya berî ene. Emrê min bû 70 sal. Ez hemû. Maşallah. Rabbî Xwedê heftê dî jî berdê ser. Xwedê emrê min 70 ye. Xwedê li hemdê Xwedê nevî çirçirkê min hene. De Xwedê wa bêlê Rabbî Xwedê wa bêlê. Xwedê wekîlê. Vêca ma ew ew mûnetê wa heyara. Yanî wilo tehm nediketiye yanî. Welleh te digot te digot panîrê zozan e. Yê goyê zozan e va va kuna dihelênin va heyaran dagirin a. Zanî. Piştre vê ceyîdî niha pênc kûzê me mewcûd in. Va me sêl dore hewşê rêz kirine ji gul û mezheriya re tê bi xwe niha bînê. Û niha çar kûzê me ji emrê kurê min ê mezin ve min danî ser milê xwe û zarok keçika min zikê min da. Min ji girziyaratê Abasa min ew kûz hilgirtiya, bavê zaroka mir bû, got wela ez narajimê, min got çima tu narajî, got keça min bistika tikanê ser serê min re girtiye, ya bîr bê bistika deynê min, wellahî min neraştî. Remezan ez westiham, destekî min bi kûz ve û keçika min li qolîka min. Maşallah. Te ew kurê min li qolîka min Abdullah û menfê zikê min da. Xwedê serşadî. Ji girziyaratê Abasa em meşî hatin tirbêl nebûn. Û kûz destê min de hê ew kûz niha mewcûd e. Hay maşallah. Bi qedrê Xwedê. Ev 70 sal e. Erê na na eva 55 sal e. Erê erê. Ji tarîxa hûn hatî yanî bêdî. Emrê min 14 bû ez hatim. Ev 56 sal ez hatî jî bû kemilî 70 sal. Hay maşallah. Hê hê tu hê tu canî yadî hê înşallah bi qeweta Xwedê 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 emrekî dirêj bidê wa sibeha carê riyada bikin riyada bikin. Ez dil bi rehm. Heta ji bê me çê bikin. Û ez qurbanê ez kîn û eqda ti kesî nakim. Saeta te xweş. Ez zarokan re zarok im, ev mezinan re mezin im. Saeta we xweş. Û hinek tên min qadir heye ez wadên me ser çavê xwe. Çavê te sax. Helê ma ji dêrikê tên tiyê min jintiyê min ez narûnim. Ez ber wa re çim ez cihê ku hêviya zaroka ve neyê cihê wadên min balgihê nerm min serê wa da. Ez tiştê xweş tên me ji wa re, ez dibêjim heta ez sax im malê de ez dayika we hemû çikim. Saeta we xweş Xwedê emrekî dirêj bidê we. Ya dê wilo emrê we biçûçik. We çilo we netirsan we we ev mêr kirîn vî ev va mêra te'darî we nedikîn. Ez ê jî bêjime te birayê min mezin bû. Birakê min min yekî tenê hebû. Pênc mirin yek ma. Hacî Tahir navê li Brîtanya ye ew pîreka xwe. Xwedê ya bistrên. Carê henek li min dikir digot ez ê xweha xwe nimênim ji bo mezin bibê ez mezin bim digot keko wela ez ez rabûm ez çûçkayî ez ez dam. Ez sê Xwedê ez gelekî biçûçik. Emrê bavê zaroka hingî te got çiqa bû? A Xwedê emrê wî jî weke yê min bû. Ha hewlo baş e. Sinanê eskeriyê negiha û sinanê eskeriyê. Erê erê. Feqih bû Erê. li banê şikeftê dixwend. Erê erê. Hingî berê feqih bûn. Erê. Li vanê şikeftê ez hatim Weke niha tu bêjî camiî ne va xortê camiî wilo. Ez hatim ez gehamê ez gehamê du sala li vanê şikeftê hê xwendin dikir û salekê hate vê tebka hejî ez sê salan malê de bûm hê feqetî dikir. Maşallah. Ew digotinê Mirca Mala Mihemed û kurkê Hacî Mihemed Ebdurehman û Feqe Ehmed jî ew jî hevalê ya li Girzîro ew jî çûye rehmetê. Her du çûne rehmetê bavê zaroka jî ew jî bûye tirna. İnşallah na na taze taze emrî. Hevalî her du jî Xwedê Teala emrekî dirêj bidiyê û ji we re qayîm kê. Wele Xwedê wekî. Bêje wilo qîmet dida te. Xwedê min qîmetê min ho di destê min ho. Tu nediğeydî ti ca berê. No no no. Berê tê bîra min carê buxçik ser pişta wilo Dayika bûn û bi rêya de dimeşîn û dinehewirandin. Wala ez bi Xwedê kim ez nexeyîdî me. Ez bi Xwedê kim carekê ez çûme vê mila sê malke hatiye ez bin me. Ez dibêjim. Dilê te neşt bi rê de wilo nego çima te hatiye. Dilê min hiştiba ez ji xwe fêhêtibûm. Çi ji min kiribana min di mala xwe de min deng min nederdixist nedişt kes werê darî me. Êdî pişt re saetekê di me ew bi xwe dihat ez haş dikirim. Dora te re diçû Erê Xwedê ha niha jî wilo e. Jin jiyaniye niha wilo. Zilam hîle dikin daîm hîle cem zilaman e. Bêje ku tu ne di malê de bê tu stûna nava tu stûnî û ya min anî ser cila wê ya. Erê erê ha meyzê jin anî ser te wilo wilo wesfê te pesnê te didê. Wele bi Xwedê wele bi Xwedê gelekî. Dewletî dixwînî. Xwedê ez bêjime te ha va hermeteke bi Xwedê min diyayî xwe yî kir. Min bavê xwe yî kir. Du sala û nîva ser hifada bû min dişişt. Min dişişt serê wê dişişt. Min cilê wê dişuştin. Min xwarin bi destê xwe dest nebû. Min bi destê xwe kevçî xwarin devê vedikir. Û bi Xwedê ez ne poşman im. Niha keçikê wê li dewleta ne tên binê piyê min meş dikin dibêjin wesîla. Dibêjin em gorî wê dê binyadê dera tu pê lê dikî tu diya me yî. Kurkê dîtirkê va li Ewropayê Xelîl dibêjê tu diya min î pera ji mir dirêkê. Bêje tu diya min î heta ez sax im ez te ji bîr nakim. Hemû jî. Saeta te xweş. Çar kurkê wê ne her çar dibêjî tu diya me yî. Her çar kurkê dibêjî tu diya me yî. Em te ferq nakin tu ji min bira me. Wellahê peraj min dikin, Xelîl Xwedê bistirînê. Hemû çik jî qedir û îhtîramê min digirin. Û ez qurbana serê we me, ser çavê min, ser serê min. Gelekî xêr û silam. Gotinê we xweş in û hemû jî dîrokî ne û em dixwazin çiqa hûn biştexilin ji xwe gelekî baş e hûn jiyana xwe dine naskirin û berê we çiqa ew zor û zehmetî jî didît û Li ber we gelek xweş bû ha, gelek xweş bû. Erê bi Xwedê min ne poşman im. Taliya min mirina. Her mirovê bimirî. Ji insana nav dimênî, ji ga çermek dimênî. Ma jî zê xeberê berê hemû waqeî ne. Însanek bimirê navê wî dimênî. Û gakek mirê tê çermiyekê çarox berê dikirine çarox. Ê ne niha nakine çarox. Ma ka kî zanî çarox. Berê kirine çarox û gorê benikî jî birine çorapê cot dikirin. Erê erê. Em îro gelek we mebsût în û saeta we xweş û spasiya we dikin û vî qasî bi xatirê we û çi kesê dengê we bikê jî wey tu sax bî, tu sax bî Rebbî û saeta we xweş û bi xatirê we wey tu sax.